Nûçeyên demjimêr 6 ji arkê em ê ji we re pêşkêş bikin, em ê ji ser nûçeyan dest pê bikin. Artêşa Tirkiyê berdewam e di armanckirina gundewarên Girê Spî û Kobanê de. Di hevdemê ku Tirkiye grûpên çekdar kom dike ji bo kontrolkirina rojhelatê Çemê Feratê. Mistefa Cuma endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya dibêje eger heye êrişa Tirkiyê berfirehtir bibe û bajarê Qamişlo jî li xwe bigire. Li Zaxo 22emîn salroja şehîdbûna Kemal Ehmed Derwîş û Şêxmûs Yûsif hate vejandin. Grûpên çekdar hejmarek welatiyên Kurd li dergehê Cerablusê girtin. Dubare silav. Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê civînek normal ji bo endamên Komîta Navendî li Hewlêrê li dar xistin. Ew civîn wê çend rojan berdewam bike û wê li ser gelek xalên giring yên taybet bi Partiya Yekîtî û hindek mijarên Kurdî û herêmî rawestin. Belê diyar e parça vîdeoyên me ne amade ne, ta amade bin em ê ji we re pêşkêş bikin. Îro li Hewlêrê Rêxistina Hewlêr ya Tevgera Çaksaziya Kurd lê Sûriyê civînek rêxistinî bi amadebûna hevrêzkarê giştî yê tevgerê her wiha endamên Ofîsa Cîbecîkar ya Tevgerê ku wê di wê civînê de rewşa tevgerê bi giştî û ya deverê bi taybetî guftûgo bikin. Belê temaşevanên hêja Belê temaşevanên hêja diyar e kêşeyek teknîkî heye li aliyê kontrolê em ê li gel we bin vîdeoyên taybet bi van civînên ku Partiya Yekîtiya Kurd lê Sûrî îro li Hewlêrê li dar xistîn. Her wiha Partiya Rêxistina Hewlêrê ya Tevgera Çaksaziyê jî ew ê jî civînek li dar xistiye. Em ê ji we re vîdeoyên wan berçav bikin çind civînê xwe de gengeşe kirine li ser çi rawestane. Eger kêşeya teknîkî hatibe çareserkirin ez bi hêvî me hevkarên min me agahdar bikin. Gelek mijarên giring îro di bultena me de hene ew jî civînên partiyên ENKS'ê yên bi ser ENKS'ê ve salvegera 22em ya şehîdbûna pakrewan Kemal Ehmed Derwîş sekreterê berê yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya her wiha mijara armanckirina gundewarên Kobanê û Girê Spî û ku zarokek li Girê Spî jiyana xwe ji dest da derencam encama armanckirina artêşa Tirkiyê ji gundewarên Girê Spî de her wiha kombonek ji aliyê Tirkiyê ve heye ku çekdarên hevpeyman ji wan re ew grûpên çekdar bi taybetî grûpên çekdar yên Dêrezorê wan li Tirkiyê kom dikin haziriyekî dikin ku derbasî Rojhelatê Çemê Feratê bibin di demên bê de ev haziriye ji demên bê re tê kirin. Her wiha mijarên me yên dî jî mijarên giring hene li ser girtina girtina belê hevkarên min dibêjin kêşeya teknîkî çareser bû. Artêşa Tirkiyê berdewam e di armanckirina gundewarên Girê Spî û Kobanê de. Di hevdemê komkirina çekdarên hevpeyman ji Tirkiyê re bi merema kontrolkirina Rojhelatê Çemê Feratê. Artêşa Tirkiyê berdewam e di armanckirina gundewarên Kobanê û Girê Spî yê Rojavayê Kurdistanê. Dawîtirîn qurbaniyên armanckirina Tirkiyê zarokeke 12 salî li gundê Tilfender li gundewarê Girê Spî bû qurbanî. Artêşa Tirkiyê doh êvarî gundê Tilfender ku 7 kîlometreyan dûrî bajarê Girê Spî ye armanc kir. Di encamê de zarokeke 12 salî bû qurbanî. Gundewarên Kobanê jî ji armancên artêşa Tirkiyê bêpar nebû. Li gorî jêderên taybet, careke din gundê Çariqlî û Korelî hatiye armanckirin bê ku tu ziyanên canî û madî bikevin. Jêderê taybet eşkere kir, Welatiyên gundên sînorî bi Tirkiyê re di rewşeke metirsîdar de dijîn ku eger heye Tirkiye armanca wan bike. Ji aliyekî din ve jêderekî ji Efrînê ji Arkê re eşkere kir ku her yek ji grûpa çekdar ya bi navê Ehrarî Şerqiye û Ceyşî Şerqiye ji Efrînê derbasî Tirkiyê bûne. ku xwe amadekirinek ji bicîkirina gefên Tirkiyê ku ew ê rojhilatê Çemê Feratê kontrol bikin. Ji aliyê xwe ve jî Xulosî Akar Wezîrê Berevaniya Tirkiyê ragihand ku di dema bê de ew ê tevahiya rojhilatê Çemê Feratê armanc bikin û ew ê gefên xwe jî bicî bînin. Siyasetmedarên Kurd jî derbasbûna Tirkiyê bi hebûna çekdarên bi ser PYD'ê ve girê didin û metirsiya têkçûna rewşa rojhilatê Çemê Feratê tînin ziman wekû ku Herêma Kurdistanê tanha rastî binpêkirinan tê. Mistefa Cuma endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji ARK'ê re ragihand ku eger hemahengiya rasterast navbera Tirkiye û rejîma Esed de nebe, eger heye ku hemahengiyek di navbera her du aliyan de di riya Rûsya ve were dirustkirin û da zanîn ku eger Tirkiye glopa kesk ji welatên zilhêz wernegirtibe, Tirkiye nikare êrişî navçeyên Kurdî bike û eşkere kir ku eger heye êrişa Tirkî berfirehtir bibe û bajarê Qamişlo jî li xwe bigire. Bi rengekî rastexwe, bi rengekî mubaşer ew tensîq, ew pêwendî, ew hemahengî navbera rejîm û Tirkiye de nîne. Lê di riya Rûsya re ez bawer im tiştek wilo wê hebe. Heku nebe yanî tu nikarî xwe qaneh bikî çima rejîm û Tirkî di demekî bi hev re yanî Plana xwe li ser Rojava xurtir dikin û tehdîdatên gelek girîng li ser Rojava davêjine îro û hemû jî dizanin yanî gundewarên Kobanê û hinekî ê Girê Spî û bawer im belkî va rojê nêzîk li alî Qamîşlo jî tiştek wiha bike. Yanî eva tiştekî dide xuyakirin. Wed'ê Rojava bawer im wê ne bi qolayî yanî têkeve destê Tirka ya rejîm heko îtîfaqekî navnetewî yan bi kêmanî navbera Rûsan û Amerîkan hebe wê herdu dewletê ha bi tişkî bikin. Di çarçoveya beşdarî di bernama Civat de Beşar Emîn endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ragihand ku Tirkiye û Îran li dijî her keyanekî Kurdî ne eger were avakirin û eger Emerîka bixwaze dikare bi awayekî erênî xizmeta doza Kurdî bike û Rûsya tu caran li dijî doza Kurdî ranewestaye lê vê carê helwêsta Rûsî tu hêvî li ser nayêne avakirin. Ev êrîşê tên kirin sewan ji bi rengê dagirkirî giş Tirka yan ji derê han. Ez dibêjim evaya ji hêla Tirka ve ji hêla diwerê Estenbêtir Tirk û Îran li cem wan giran e ey kiyan Kurdî ey kiyan Kurdî di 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 bakurî Sûriye de ava bibe yan di Kurdistana Sûriye de. Ez dibêjim di îro de di îro de eger Amerîkan pî bidin ber vê meseleyê wê tiştekî dijwar be wê tiştekî bi cî bê. Bi nisbetî Rûsa ji pêş di rojê pêş di bi rastî hetanî îro dijî doz û daxwazên miletê me nesekiniye hetanî nuha û gelek cara jî şandê me ew dîtine û ciyê rehetî û baweriyê ne bi rastî Em ne, lê hetanî îro wextê ku Rûs bi duwerê Astana re, bi duwerê ewê Sotşî re, çi Îran çi Tirkî, wextê bi wana re hevbend bi rastî ne cihê rehetiyê li cem e û em bawer nakin ku wê karibe bi wî rengê hanî tê xwestin ew ê bi wî erkî rabe. Ji ber vê yekê em hinekî ji alî Rûsa de em nabînin ew Lê hêviyê me qut nabin bes ew hêviyê xurt em gelekî li ser girê nadin. Serokê Desteya Erkana Çekdarên Artêşa Niştîmanî ya bi ser Opozisyona Sûrî ve ragihand ku ewan tu amadekarî ji bo operasyona leşkerî li ser rojhilatê Çemê Feratê ku Tirkiye jê re bang dike nekirine û serbar dike ku operasyona Tirkî meremên wê yên siyasî hene. Dawîtirîn helwêstên beramber gefên Tirkiyê ku wê tevahiya rojhilatê Çemê Feratê kontrol bikin ji aliyê Heysem Efêsî Serokê Desteya Erkana Çekdarên Artêşa Niştîmanî ku bi ser opozisyona Sûrî ve ye derketiye. El Efêsî ragihand ku ewan ta niha tu amadekarî ji bo helmeta leşkerî ya ku Tirkiye jê re bang dike ku wê li rojhilatê Çemê Feratê encam bidin nekirine û serbar dike ku meremên Tirkiyê yên siyasî hene bêhtir ji meremên leşkerî. FAC eşkere kir ku raportên rojnamevanî yên ku li ser çekdarên Artêşa Niştîmanî hatîn bilavkirin. Ku ew ê beşdar bin di operasyona leşkerî de li ser Kobanê û Girê Spî û Minbic dûr ji rastiyê ne û serbar dike ku ewan tu amadekarî di wî warî de nestandine. Ji aliyê xwe ve şirovekarê leşkerî û yê stratîjî Eqîd Ehmed Hemada ragihand ku rojhelatê Çemê Feratê di pîvanên hêzên navdewletî de ye û nabe tu destwerdanên leşkerî tê de were kirin eger ne bi razîbûneke navdewletî be. Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan di îna borî de ragihandibû ku bajarê Idlib û Minbic tu kêşe tê de tune ye û ew ê rojhelatê Çemê Feratê bikin armanca cendirmeyên xwe ya paşeroj. Û di çend rojên borî de gundewarê Kobanê du caran bi moşekên Tirkiyê hate armanckirin. Di encam de bi dehan ji çekdarên bi ser PYD'ê ve ligel hejmarek welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dabûn. Di hevdemê ku dergehê Girê Spî yê sînorî bi Tirkiyê re jî ji aliyê cendirmeyên Tirkiyê ve hatibû armanckirin û li wê derê jî çekdarekî PYD'ê ligel welatiyekî sivîl jiyana xwe ji dest dabû. Em ê bêhtir li ser paşeroja Rojhilatê Çemê Feratê rawestin me mêvandariya Mihemed Ebdê şirovekarê siyasî ji Qamişlo kiriye. Mamosta Mihemed ev dema te baş? Dem baş silav û rêz ji bo Belê berêz Mihemed Ebdê. Ev dema te baş eger dengê min digihê te? Belê deng niha baş digihê me. Berêz Mihemed Ebdê. Ji bo hemî bînerên RTV'ê. Belê mamosta. Belê. Ez ê pirsa xwe bikim. Li gor texmîna te çi li pêşiya rojhelatê Çemê Feratê ye? Bi rastî tiştê ku tên kirin, êrîşên tên kirin ji layên Tirka ve li ser Kobanê û ta Girê Spî bi rastî cihê mixabinî ye. Sebaretî Hêzên navdewletî ku ciyek wisa aram dijî ji destpêka şoreşa Sûrî ta roja îro di bin aramiyê de dijî ji bilî ku em dibînin heger em werin girê bidin heger em dibînin beriya fetrekê demekê ew rêkeftinê di navbera Tirka û Rûsa de bûn sebaretî Idlibê. Ew cihê kesên tendiraw ê ku şer û pevçûn di nav wan nake derketin, îro bûye cihê rêkeftinekê ew cihekî aram ava kirine ji bo wan. Lê mixabin wek me dît beriya demekê êrîşên Tirka li ser Efrînê ku dagîrker kir, ew der ew cihekî kesên sivîl ê ku xwe lê girtibûn karîbûn bê akincî bibin, kesên ku ji ber şer û û kuştinê reviyabûn, ew kesê hanakê li wê derê akincî bûbûn, bi aramî dijîn. Me dît êrîşên Tirka li ser we. Her wiha ta îro berdewam in êrîşên Tirka li ser ciyên aram ê ku Kurd dijîn, taybet Kurd dijîn, ev jî ji layê rejîma Tirkiyê ve. Cihê mixabiniyê li ew li ber bêdengiya hêzên navdewletî ê ku îro xwe dibînin xwedan ku karîbin di pêşerojê de rewşa Sûrî çareser bikin. Çima Amerîka wê rê bide Tirkiyê ta ku armanca Rojhelatê Çemê Feratê bike û derbasî Rojhelatê Çemê Feratê bike? Bêguman ji evna armanca Tirka, dewleta Tirkiye jê ku tinebûna miletê Kurd ne tenê ku em bêjin ew kesek ya aliyek ya terefek siyasî ku karî wa tine bikin, lê armanca wê tinekirina kêşeya Kurdî di di Kurdistana Sûriye de û seranserî Sûriye Her wiha tê girêdan ku çi dema ku çareseriyek siyasî wek ronayiyekê ji gelê Kurd re dibe di pêşerojê de em bînin Tirk û Îranî û kesên dagîrkerên Kurdistanê tevlî rejîma Sûriyeyê êrîşê xwe zêdetir dikin. Îro rewşa siyasî ku em dema em bala xwe dema em bala xwe bidinê de Berêz Mihemed Ebdî. Bala xwe didinê de îro rewşa. Belê. Çima Amerîka wê rê bide Tirkiyê? Çi berjewendiya Amerîka bi hatina Tirkiyê ji bo Rojhelatê Çemê Feratê heye? Baş e, ez ê ez ê berdewam bikim bersiva xwe, ez ê werim bersiva te êdî. Ew dibînin Tirk dema ku dibînin ew çareseriya siyasî ew. Bûna we û çareseriya siyasî di pêşerojê de di Sûriya de dema wexta tê. Tirk jî beramberî wê jî êrîşê xwe zêde dikin ji bo tunebûna hêzek Kurdî ew ew miletê Kurd di Sûriya de walewaz bikin ku karîbin di pêşerojê de ti tiştekî way mafekî way destûrî di pêşerojê de nehêlin. Di do Emêrkî dema xwe ta em binerin yanî li seranserî cîhanê Emêrka herî hêza xurt e ya ku kare her Her tiştî di hemî waran de, çi warê civakî de be, warê aborî de be, di warê siyasî de be, dikare biguhere Amerîka. Ji ber ku îro bêgoman gava dema em lê binerin, yek gule yan fîşek em bêjin di Sûriyeyê de ne nayê teqandin û kes nikare bitexîne, bê Amerîkiya nikare. Ew ev êrîşên Tirka dema wexta êrîşî Ew ew bajar û bajorekin kurdî dikin, bêguman bê nebê pêxistina ew roniya keske ji bê ji ba Amerîkiya. Ji ber ku Amerîkiya beriya niha di Efrînê de şirovet kir digo ew nakê ji dervî cihên ku em destê xwe didin li ser cihê ku em karîbin wan biparêzin. Lê mixabin va îro li Kobanê ta Girê Spî Ew e cihê ku îro ku em bin siya Amerîkiya de ew hêzên navpeymana navdewletî de siyasetmedarekî tu dibîne ku Tirkî wê gefên xwe bi cih bîne û rojhelatê Çemê Feratê kontrol bike. Bêguman, bêguman îro beriya demekê em dibînin Efrînê dîse gefên xwe zêde dikirin ew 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 tesrîhatê elamî ê ku zêde dikirin digot me êrîşê Efrînê bikirin dema derfet jê re çêbû êrîş kir bin nedengkirina hêzên navdewletî de. Îro jî hêzên navdewletî eynî eynî kar bi sebaretî Efrînê sebaretî Kobanê ew êrîşên ku niha we di raportê xwe de li pêş pêwendiya min bi we re we gotin her wiha her wiha Li Girê Spî got dike ev nake nîşanên êrîşkirinê ne raporta xwe de ew hêzin tundrew ê ku li Dêrizorê dora Dêrizorê û û cihên Berêz din ê Mihemed, ku xwe tê binav kirin. Ji ber nebûna de dem em neçar in ku pirsan bêhtir ji te bikin ku dem îstiqlal bikin. Tu dibîne ku çi çi li ser şanê partiyên Kurdî dikeve di vê rewşê de niha bikin? Bi giştî, partiyên Kurdî bi giştî. Yekemîn dema em em werin dilê her welatparêzekî, her nivîskarekî, her kurdperwerekî vekin, ew e tiştê ku li ser milên miletê Kurd û her wiha hêzên siyasî û ew partiyên siyasî wek Encûmena Niştîmanî û xwe û Rêveberiya Xweser yan em bêjin PYD yan bêjin pkk îro tê xwestin yekrêziya gelê Kurd e. Yekrêziya gelê Kurd Di hemî waran de yanî îro bereyek dive bereyek siyasî em ava bikin hêzên navdewletî bêguman Kurd ew ew hêza me yê çekdarî yan siyasî ya eskerî em bêjin tine ye ku em beramberî hêzek wek Tirka ra bin hêza diduwa ye ser mistewa ser seranserî hilfê NATO ya her wiha em bêjin hêza dihaye seranserî cîhanê di hêza xwe yê çekdarî de. Lê dive em bereyek bereyek siyasî were avakirin dijî êrişên Tirka û bi cediyet û Baş e çi ji PYD tê xwestin bike îro li Kurdistana Sûrî? Çi ji wan tê xwestin çi helwêstê bistînin? PYD helwesta ku jê tê xwestin her wiha hemî rêkeftinên siyasî rêkeftinên ku di navbera Kurdan de bûn Timî gelek caran me dît PYD jê direviya yan jê xwe da alî yan ew hinek hinek xalên nakokiyê derdixistin holê. Lê li vir ji wan xwestin bi rastî berî berî miletê Kurd, berî tevgera siyasî ji ber ku berî her kesî ê ku berpirsiyar di ber vî şerê ku tê de kirin ew berpirsiyarê berpirsiyayê ê pêşîn e ku werin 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 ber berpirsin yanî di ber de em gava em bêjin ji wa tê xwestin berî her tiştî me dît beriya niha destê xwe dan Rûsa Rûsa tiştek ji miletê Kurd re nekir destê xwe dane rejîma Sûrî rejîma Sûrî tiştek ji wan nakir nekir destê xwe dane hêzên beriya niha di destpêka şoreşê de bi bi Baş e tu helwêstên helwêstên berêz berêz Mihemed Ebdê cada cada Kurdî ji ditirse ji ku ezmûna Efrînê were dubarekirin li Rojhelatê Çemê Feratê li Kurdistana Sûriyê bi giştî. Tu çawa dibîne van helwêstên ku PYD distîne? Rastî bêguman îro me em dijîn niha min di bajarê Qamişlo de ne ne ji niha de tirsek bi rastî tirsek heye ku piştî. Efrînê me digot belkî em ê Emêrkî got karîbin miletê Kurd biparêzin. Lê me dît Emêrkiya ew berjewendiyê xwe yê taybet, berjewendiyê miletê xwe, berjewendiyê dewleta xwe, berjewendiyên navdewletî nadin miletê Kurd hemû. Her wiha me dît li Kerkûkê bê çawa bû, her wiha em dibînin îro li Efrînê bê çawa bû, her wiha me dît yanî ew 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 tesrîhatên ku didan Amerîkiya ku em nahêlin şer werin ev ciyên ku di bin destê me de, di bin çavdêriya me de, em dibînin wa îro Tirk êrîş dikin. Ev jî yek jê ye, yek jê ku ew roniya kesk Amerîkiya ji wa re pêxistiye ku ew Kurda têxin bin gefê Tirka de yan bin gefên rejîma Sûrî de yan bin gefên Îraniya de. Ev e cihê metirsiyê li cem miletê Kurd. Alîn hene dibêjin ku Yekbûna siyasî îro di navbera Kurdan de ango ne kesê û tev demê de tu wateya wê tune ye. Bi taybetî rewşa leşkerî li ser xakê heye. Tu çawa vê yekê dibîne? Îro em em berî her tiştî niha min beriya niha min got berî her tiştî em pêwistî em pêwistî yekrêziya siyasî ne. Got dema yekrêziya siyasî ew e ew siyaset ew e ya ku Radestî seranserî ser bi çekdarî de ye. Ji ber ku berî her kesî siyasetmedar biryara çekdarî disînin. Divê em berek siyasî ava bikin ji bo em karîbin ew karîbin gefên nav hêzên navdewletî bikin, ew êrîşên Tirka dijî gelê Kurd bisekinînin. Rast e ew çekdarî ew hêza me yê çekdarî wê tune be lê hêza me yê siyasî, hêza me yê civakî divê hebe. Gomkarî bin di riya hêzên navdewletî de hevpeymanî de Eger ew hêza ku tu bas dike hat hat durustkirin Eger ew hêza ku tu bas dike hat durustkirin ew hêza siyasî ku heta li ser astê navdewletî kar jî bike wê gefên Tirkiyê rawestîne? Bêguman Tirkiye wê berdewam be di gefên xwe de û di êrîşên xwe de û û dagîrkera dagîrkirina Kurdistanê û her wiha Rojavayê Kurdistanê de, Kurdistana Sûriya de lê dema wexta hebe ew roniyekê li cem gelê Kurd çê dike yanî çê dike çê gelê Kurd li hêviya berî her tiştî li hêviya rêkeftinek siyasî Ev e ya ku sereke êşa wan a ku di pêşerojê de bisekinîne. Dibe ku heger em em werin lê binerin, dibe ku dema di Efrînê de heger êşa miletê Kurd wê ne û li qasî gelek dijwar bane, heger hêzên siyasî yek bane, di yek berê de şer kiribane, di yek berê de kar kiribane wê ne ew êş bane. Lê li terefek siyasî dema wexta ku êrîş tê ser ew e dibîne dimîne dimîne berpirsyar di dîrokê de, ev e miletê Kurd bêhtir pê têşe. Bere em Kurd yek bin, bere em Kurd yek bin, yek deng bin, yek helwest bin, bere kî me dagîrker bike bere dagîrker bike, lê dibe berî her tiştî em yek helwest bin, yek deng bin, ev e ya ku êşa me û moralê me xurt dike û geş dike. Mihemed Ebdê şirovekarê siyasî ji Qamişlo til gel me bû, gelek spas. Wezîrê Berevaniya Tirkiyê dibêje her du artêşên Tirkî û Amerîkî dest bi encamdana dewriyên hevbeş li bajarê Minbic kirine û got ku welatê wî li ser berdewamkirina operasyonan li deverên di bin kontrola YPK'ê de rijd e. Artêşên Tirkiye û Amerîka di çarçoveya nexşereya Minbicê de dest bi encamdana dewriyên hevbeş li Minbicê kirin. Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Xlosî Akar ragihand ku leşkerên Tirkiye û Amerîka li bajarê Minbicê dest bi encamdana dewriyên hevbeş kirine. Xlosî Akar got, Di çarçoveya nexşereya Minbicê de, rahînan û perwerdeya hevbeş ya yekîneyên leşkerî yên Tirkî û Amerîkî roja 25 ê Cotmehê bi dawî bû. Li gorî stratejîya rêkeftina di navbera her du aliyan de û li gorî soza ku Amerîka daye, divê YPG derkeve û desthilata bajarê Minbicê jî radestî xelkê resen yê Minbicê were kirin. Tevî wan sozên ku hatine dayîn YPG li Minbicê weke Efrînê dest bi kolandina xendeqan kirine. Akarê dibêje ku Tirkiye li ser berdewamkirina operasyonan li deverên bin kontrola YPG'ê de rijd e. Erê di vê derbarê de doh jî Serokatiya Tirkiyê ragihand ku Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Serokê Amerîka Donald Trump peywendiyeke telîfonî encam dan. Her du aliyan behsa rewşa Sûriyê bi giştî û ya bajarê Minbicê û Idlibê bi taybetî gotûbêj kirin. Amerîka û Tirkiye roja çarê Hezêrana îsal bi mebesta vekişandina YPG'ê ji rojavayê Çemê Feratê rêkeftinek kirin. Tirkiye jî dibêje, li gorî nexşereyê divê YPG ji Minbicê vekişe. Bi boneya derbasbûna bîst û duemîn salroja şehîdbûna pakrewan Kemal Ehmed Derwîş û Şêxmûs Yûsif rêxistina Kewregoskê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya wê boneyê vejîne. Di vexwendinekî de Rêxistina Kewregoskê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Kurdperwer xelkê vexwendî dike ji bo beşdarî di boneya 22emîn salroja şehîdbûna Kemal Ehmed Derwîş, Sekreterê berê yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Şêxmoz Yûsif, endamê berê yê Serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bone roja sibe Şemiyê wate sêyê heyva yazdehan li navenda Nûredîn Zaza ya rewşenbîrî û xwendinê ya ser bi Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ve wê were vejandin. Îro Ofîsa Rêxistinî ya Zaxo ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya 22emîn salroja şehîdbûna Kemal Ehmed Derwîş, Sekretêrê Giştî yê berê yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Şêx Mûs Yûsif endamê berê yê Serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya vejand û di merasîma bîranînê de gotin hatine pêşkêşkirin û behsa jiyan û xebata her du pakrewanan hate kirin. Ji bo te min navê te kir Eşqistan. Singê sebê me, mirîdê Merqedê Barzan im, ne kurê Qudsê me, xakê dixwim û axê nafiroşim. Û hindek hevalên dîtir ji birîndarî nexweşxanên Dêrkê û Qamîşlo man. Digel çendîn serkirdên me yên pêşmergeyê û pêşmergê qareman, wekû mêhvan zêdeyî 45 roja em ev 1500 pêşmergê tenê. Em ê bêhtir li ser çalakiyên an jî bîranînên ku ji bo Sekreterê Berê yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Kemal Ehmed Derwîş ku li Zaxo Kewreguskê li Zaxo hatiye bîranîna wî hatiye vejandin. Niha jî me mêvandariya Huşeng Simgemûr endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji Zaxo li gel me ye. Berêz Huşeng ev dema te baş? Dem baş bira. Berêz Huşeng ev dema te baş eger dengê min digihê te. Dem baş dengê te digihê min. Kemal Ehmed Derwîş Sekreterê berê yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya çi bû? Ji partî re çi bû? Belê Kemal Ehmed Derwîş ne tenê sekreterê partîk siyasî ya rêxistinik siyasî bî ew hevalê xwe Şêx Mûs Yûsif şehîdê tevayê miletê Kurd bî ji ber pirsgirêka miletê Kurd de hat şehîdkirin. Ji ber wê yekê 22 sal heta wekî roja îro Wek pêtirîn rêxistinê siyasî beşdarî wê bîranînê de dikin û taybet partî bi hukmê Mamosta Kemal Derwîş Sekreterê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye bî di salê heftû hefta de heta koçbarkirina wî sala 1996 de ji beyrî şehîdkirina wî bi salekî Bî Emînê Giştî yê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya sipasiya leqê hej dikin ku tê de beşdar bîn û gotina xwe dan li ser şehîdbîna mamosta Kemal Ehmed Derwîş. Sipasiya Mam Xalid Boselî dikim yê ku ji nêzîk Xwedê jê razî Kemal Ehmed Derwîş nas dikir û hazirbîniya wî li wir û kurê şehîd Kemal Ehmed Derwîş jî bi destê wî hat xelatkirin. Wê fîstîvalê de spasiya her kesê ku li wir hazir bîn, miletê me yê wefadar pêtir ku 22 sal e heta niha wê wefadariya xwe dê xuya kirin şehîdên Kurd û Kurdistanê re û taybet şehîd Mamosta Kemal û şehîd Şêx Mûs Yûsif. Mamosta Hoşeng, eger tu ji me re berawirdiyekî di serdema heftiyan de yên salan heftiya yên Partî Demokratî Kurdistan Sûriya û rewşa niha ya ku partî tê re derbas dibe eger tu ji me re berçav bike bi kurtî. Belê, di salên heftiya de partî ket astengîn gelek mezin de. Ji ber partî dijê proje rejîma Be'es û proja Mihemed Taleb Hîlal di wî wextî de sekinî, tevaya qiyada partî hat binçavkirin û hat îşkencekirin û hat girtin zêdetirî heşt sal. Lê spasiya karmendê partî dikim ku kar kirin bê qiyade ew Ew hizb gihandin kongirê wê heft, di wî kongirî de Mamosta Kemal. Ehmed hat hilbijartin wekî sekreterê partî. Bi rastî di wextê Mamosta Kemal Ehmed Derwîş de wek tê xuyakirin li cem Kurdê Rojava teve ya wek wek dibêjin demekî zêrîn bî di wextê wî de. Kemal di tiştên taybet li cem hebîn. Kemal yek jê însanekî Civatî bî, însanekî gundî bî, hiş gundîtiyê dikir, hemî tevaya xelkê xwe di Rojavayê Kurdistanê de bêjenas dikirin û serbeng û hawarê wa bî û xelkê Kurdistanê jî tevaya Mam Hosta Kemal nas dikir. Ya dîtir di warê dîplomasî û siyasî de jî Mam Hosta Kemal kesatîk dîplomasî bî û siyasî bî û û mihawir bî û guftogo û musaweme li ser pirsgirêka Kurd nedihat kirin ji aliyê rehmetiyê Mamosta Kemal ve. Ji ber wê yekê ehemîkiya wî û ehemîkiya serkirdayên partî yê tên şehîdkirin û yê tên binçavkirin kurê vê rêbazê ne û musaweme li ser mafê miletê Kurd nayê kirin wek çawa rêbazê musaweme li ser mafê miletê Kurd nekiriye. Mamosta, yanî rola berêz pakrewan Kemal Ehmed Derwîş li ser astê Kurdistanî eger tu ji me re hinekî şirove bikî, pirsa min ya dawî ye. Kemal wek min da xuya kirin şexsiyek kurdayetî li cem wî ji berî hemî tiştê bî. Piştgiriya tevayan Partiyên siyasî yên Kurdistanî dikir, çi li Bakur bê çi li Başûr bê, roleke wî ya gelek mezin di vî alî de hebî. Ya dîtir Kemal hinga bîr û bawerî bi rêbaza bavê netewa Kurd Berzaniyê Nemir divê bê çapkirin di nîzama daxilî de, ew gavek gelek giring bî. Piştî wê bi rastî wek min ji te re da xuya kirin partî di merhelek zêrîn re derbas bî. Ewê halê wekir nû partî rolik Kurdistanî zor muhim bilehîzê. Gelek spas mamosta Hoşeng ji ber nebûna dem em neçar in Ku peywendiya xwe li gel te bi dawî bin, Hoşeng Simgemûr endamê Komîta Navendî ya Partiya Dîmokrata Kurdistan Sûriya gelek spas li ser beşdarbûna te li gel me. James Jeffrey şanderê Amerîka yê taybet ji bo Sûriyê ragihand ku Amerîka berdewam hewl dide kêşeyan li gel Tirkiyê çareser bike û eger hêzên Amerîkî werine armanckirin Amerîka bêdeng ranaweste. Di dema dawî de Amerîka helwestên cuda derbarî Rojhilatê Çemê Feratê û doza Kurd li Rojavayê Kurdistanê dan û helwestên Amerîkî berovajî hev bûn. Cigirê Gotobêjê Wezareta Derve ya Amerîka ragihand ku êrîşên dawî yên Tirkî li ser gundên gundewarê Kobanê bi awayekî tekalî bûne cihê dilgiraniya Amerîka ji ber ku hêzên Amerîkî li wê navçeyê cêgîr bûne. James Jeffrey jî ragihandibû ku êrîşên Tirkiye li ser navçeyên Kobanê bûne cihê dilgiranî û nerazîbûna Amerîka û daxwaz ji Tirkiyê kir ku bi hemahengî li gel Amerîka êrîşan encam bidin da ku rûbirûbûna di navbera hêzên Tirkiye û Amerîkayê de dirûst nebe. Robert Baladino cîgirê gotobêjê Pentagona Amerîka got jî ku di dema niha de Amerîka peywendiyê li gel Tirkiyê dike da ku rewşê aram bike. Ji aliyê xwe ve James Jeffrey berpirsyarê doseya Sûriyê li Pentagona Amerîka û şanderê Amerîka yê taybet ji bo Sûriyê ragihand ku Amerîka berdewam hewl dide ta ku kêşeyan li gel Tirkiyê çareser bike. Her wiha Jeffrey got ku Amerîka li hember armanckirina hêzên Amerîkî li rojhelatê Çemê Feratê bêdeng nabe û Amerîka wê bi tundî bersiva êrîşan bide ew jî eger hêzên Amerîkî hatine armanckirin. Jeffrey got jî ku armanca Amerîka li Sûriyê ji navbirina DAIŞ'ê û derkirina çekdarên mîlîsiyatên Îranî ye bi riya çareyeke siyasî. Grûpên çekdar yên bi ser opozisyona Sûrî ve çar welatiyên Kurd ji Kobanê dema ku bi dergehê Cerablusê yê sînorî bi Tirkiyê re derbasî Sûriyê bûn girtin û çarenivîsa wan ne diyar e. Jêderine taybet ji ARK'ê re eşkere kirin ku guh her yek ji Xelîl Ehmed Bozê 60 salî û Ehmed Smaîl Bozê sih salî û Îsmaîl Xelîl Bozê 19 salî û Rexda Xelîl Bozê 21 salî dema ku ji Tirkiyê vedigeriyan Kobanê bi dergehê Cerablusê re ji aliyê grûpên çekdar ve hatine revandin û ta niha çarenivîsa wan nediyar e. Li gundê Rûta li devera Cendêrsê grûpeke çekdar guvaşgeha zeytûnan ya gund desteser kirine û welatiyên sivîl neçar dike ku zeytûnên xwe di guvaşgehê de di bin destê wan de bihêrin. Ji derekî taybet ji malpera PDK-Sê re eşkere kir ku grûpa bi navê Lîwa Semerqend li gundê Rûta li devera Cendêrsê ku bi ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê ve ye, nahêle welatiyên gund zeytûnên xwe li guvaşgehên din bihêrin û wan neçar dikin ku di guvaşgeha gundê Rûta de zeytûnan bihêrin piştî desteserkirina guvaşgehê û ew yek bûye cihê nerazîbûna welatiyan. Îro heşt welatiyên sivîl li gundê Cercenaz ku dikeve li devera Bêçek li Idlibê di topbaraneke rejîma Esed de jiyana xwe ji dest dan. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku heşt welatiyên sivîl îro li gundê Cercenaz li parêzgeha Idlibê jiyana xwe ji dest dan di encama topbarankirina rejîma Esed tevî ku gundê navborî dikeve di sînorê devera Bêçek de ku ji aliyê Rûsya û Tirkiya ve hatibû ragihandin, lê belê rejîma Esed berdewam armanca wê dike û tu pabendiyê bi rêkeftina Rûsî û Tirkî nake. Serokê Tirkî û yê Amerîkî di peywendiyekî telîfonî de rewşa Sûriyeyê guftûgo kirin. Di daxuyaniyekî Serokatiya Tirkiyê ragihand ku duh Serokê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan û Serokê Amerîka Donald Trump peywendiyekî telîfonî pêk anîn. Di peywendiyê de her du aliyan behsa rewşa Sûriyê bi giştî û ya Idlib û Minbij bi taybetî kirin. Li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê Dezgeha Sema ya Çand û Huneriyê fîlmê Henarê Bextewer pêşkêş kir. Ew fîlm ji berhemhênerên derhênerê Kurd Can Bapîr e. Çîroka fîlm behsa evîna keç û ciwanekî Kobanê dike. Da rola traşkotê germ bibîne. Ava deryan, dîwarên lal ew in sînorên. Ma ne ceng e, vaye darbest. Nazdaro em ji ser va qofilê li ber. Bi rastî di dilê min de hebû ev çîroka çîrokek Kobanî bû a xelkê me Kobanî bû û ev çîroke wiha yanî li her bajarekî Kurdistanê jî hatin çêkirin bi bi sedema êrişkirina DAIŞ û şerê ku li ser navçeyê Kurdî hatî kirin. Di dilê min de bû li bajarê xwe li Kobanî nemayiş bikim pêşkêş bikim lê mexabin ew derfeta tune bû. Hîro Hewlêr Tu dikarî bêjî wek nemûneyekê ye ji hemû parçeyê Kurdistanê, ji hemû bajarê Kurdistanê xelkê me li vê derê rûniştiye, xelkê me li vê derê hê. Me dît ku em li vê derê pêşkêş bikin wê baştir bê, xelk were amade bê. Çîroka wê jî yanî wek we di filmê de dît bi çi rengî ye. Malbatek çawa me tê serjêkirin di êrişa DAIŞ de piştre Ew wek hemû kesekî dibin penaber diçin Ewropa. Ji ber mirinekê diçe ber mirinekê, ji ber ew mêjî em bêjin paşverû ê xelkê me dîsa li wê derê tê kuştin. Yanî çîrokek bi. Çûka naveroka te nebe ma wê çawa zarokên xîmalê. Wezîrê Koçberiyê yê welatê Keneda ragihand ku welatê wî wê pêşwaziya 350,000 koçberî bikin di heyama sê salên bê de. Welatê Kanada ragihand ku ew ê salane hejmareke mezin ji penaberan li xwe bigirin ji destpêka sala vê heta sala 2021ê. Got vê yekê wê hejmara salane ya wergirtina penaberan ji 310 hezarî bigihê 350 hezar penaberî. Tora CBS News ya Kenedî li ser zarê Wezîrê Koçberiyê yê Kenedî Ehmed Huseyn ragihand ku penaberên nû yên ku werin Kenedayê wê hejmara giştî ya welatiyên Keneda yek ji sadî bilindtir bike û eger heye bikare kêşeya kêmbûna karê xwecihî çareser bike. Ev yek tê di çarçoveya planeke hikûmeta Kenedayê ji bo bilindkirina rêjeya koçberiyê li ser sê salan ji sala 2019 heta 2021. Husên herwiha ragihandibû ku pêwîstiyek welatê wî bi penaberan heye di çarçoveya programa aborî li tevahiya welatê wî ku rastî kêşeya kêmbûna karkeran hatiye, hevdemî bilindbûna rêjeya mezinbûna karkerên wan di temen de. Wezîrê Koçberiya Navborî herwiha tekez kir ku plana înana koçberan wê bihêle Kanada yek ji rikaberên berz be di bazarên cîhanê de di warê bidestxistina baştirîn kesên zîrek ji bo welatê xwe. Husên bal kişand ser wê yekê jî ku pêwîst e hikûmet bizane çawa wan koçberan bi cih bike û ya giringtir ew e ku her yek li cihê baş ji bo wî û karê wî were bi cihkirin. Beriya niha jî Encûmena Şêwermendî ya Aborî ya Kenedayê di sala 2016 de pêşniyara wergirtina 450,000 koçberî li ser heyama sê salan pêşkêşî aliyên berpirs li welatê xwe kiribû. Li gorî jêderên xwecehî yên Kenedî ku ew 450,000 koçberên ku wê werin wergirtin wê li gorî planeke destnîşankirî werin wergirtin. Temaşevanên hêja civînên Partiya Yekîtiya Kurd ku îro li Hewlêrê paytexta Herêma Kurdistanê hatibûn lidarxistin, vîdeoyên wê hevhevkarên min dibêjin amade ne, em ê niha ji we re pêşkêş bikin. Ev civatek merkezî yê normal e. Piştî demek dirêj krîza Sûrî astengiyê çêdibûn ne a beşdariya gelek hevala ji derve. Ji bo wilo û li himber ev guhertinê bi lez çêdibin. Desteya danûstandinê ku çêdibin komîtê destûrî ku aniha çêdibin çareserkirina siyasî ji bo krîza Sûrî. Fe civatek normal me xwest em vê de darxin. Piştî vê dema dirêj ku em karibin hevalê me yê Ewropa, hevalê me yê Tirkî, hevalê me yê herêmê bi taybetî li hemê mejarê siyasî û ê tenzîmê em karibin ser bisekinin. Ji ber wilo jî ev civataya ji wa civatê îtiyadî normalî a merkeziyê bû li vir li dar dikeve. Her wiha hevdîtinên Tevgera Çaksazî ew jî li vê derê civîna xwe îro li Hewlêrê li dar xistibûn ka em bi hev re hevdîtinên Tevgera Çaksazî jî bibînin. Ev civat em ana li ser mesailî rêxistînin behtin em disaxlin teqyîm ji extaa re, teqyîm ji karê me yê piştî mutemerê sisiya, mutemer salis ê ku li berî du sala li dar ketî. Em bi hêvînin ku em her carê berdewam bin di danûstandinê xwe de bi hevalê me yê qiyadê di hundir ve yê ku li vê dekê ve û em neşatê xwe weke hereka islah Ber û pêş bibin û bûye hereka islah li vê dekê neşatekî melhûz, neşatekî berçav ne tenê di asta siyasî de îro wek rêxistinek berçav li hemê bajar û bajarokê Kurdistana Iraqê ve li vê dekê. Em jî bi hêvî ne ku em karibin meseleyê xwe yê rêxistinî, tenzîmî bikin bi hecmê fealiya ku hevalê me di asta xwe yê siyasî di nav mihafilê duwelî de û ê îqlîmî de û ê hundirê Sûrî bikin. Mesela Rojhelatê Çemê Firat ji xwe ev musteleh weke musteleh li cem me hereke em gelekî bi kar naynin. Ev musteleh hatiye teqsîmatê ji ber berjewendiyê Emerîkî ne yan Gelek cara em nîzam bi kar tîne yan rûsa bi kar tîne. Weke ra'yî, weke hereke em daîmen me berî jî gotiye a herî muhim ku navçeyên li kurdî aram bin û em karibin heta astekê jî navçeyê kurdî biparêzin. Îro tiştê ku çêdibe û rû dide li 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 menatiqê kurdî ew jî tê weteya ku tedarub di mesalihê duwelî de çi Rûsya ye, çi Amerîka ye, çi nîzamê carekê û çi Tirkiyê jî. Tirk hetanî dereca gelekî bilind dixwaze îstîfadeyê ji tenaqudatê ku heye li ser Sûrî tê kirin û bi taybet di nav Rûsa de û di nav Amerîkana de û her carê jî hazir e ku vê derfeta hanê îstiglal bike ji mesalihê xwe re. Nûçeyên me bi dawî hatin, em ê ser nûçeyan li bîra we bînin. Artêşa Tirkiyê berdewam e di armanckirina gundewarên Girê Spî û Kobanê de. Di hevdemê ku Tirkiya grûpên çekdar kom dike ji bo kontrolkirina rojhelatê Çemê Feratê. Mistefa Cuma endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya dibêje eger heye êrişa Tirkiyê berfirehtir bibe û bajarê Qamişlo jî li xwe bigire. Li Zaxo 22emîn salroja şehîdbûna Kemal Ehmed Derwîş û Şêxmûs Yûsif hate vejandin. Grûpên çekdar hejmarek welatiyên Kurd li dergehê Cerablusê girtin. Erşad û bextewer bin.